Roj bi roj metirsiya belavbûna feyrusa Korona li cîhanê bîtir dibe û ta niha ti derman jêre nehatê dîtin û ji aliyê xwe ve Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatî Sûrê jî tedbîran digre ta ku rê li pêş belavbûna Korona bigre. Ji bo vê yekê biryara qedexekirina çûn û hatin di navber bajaran de her wiha di hindirê bajaran de jî hat girtin û hemû bendên kontrolê hatin kilîtkirin û tedbîrên saxlemî tên kirin. Va icratana me dest pê kir ji bo parastinê milet ji dijî vê vîrusî. Zaten vîrusa korona heta wana ti dewletan jî re derman jî nedîtî û ji bo nav miletê me de belav nebe em dixwazin mesela em parastina miletê xwe bikin û em dixwazin milet jî ji me re alîkar be ku em parastina wan bikin yanî. Li Kobanê biryara qedexekirinê pêk hat û hemû firoşgeh hatin girtin û tenê nexweşxane, dermangeh û firoşgehên pêdiviyên jiyanê vekirî ne. Xelkê Kobanê ji bo van tedbîran dilxweşiya xwe diyar kirin, lê dibêjin ku gerege hîn zûtir ba û cidiyet bîtir bê. Ji ber ku belavbûna feyrusa korona li cîhanê pir dibe ye û dewletên herî pêşketî bêçare ne. Li bajarê Kobanê em karin bêjin li tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî qedexekirina derketina derva çûn hatin hatî biryarek hatî girtine. Li me hêvî dikir ev biryara çend roj berê ba ona jî yanî ku 10 roj berê ba hîn wê wê hîn serkeftîtir ba ye jî. Lê niha tevî ku niha pêk hatiye jî îro vê sibê kete meriyetê. Lê dibe ku her kes gelê me jî bi rastî xwedî wê biryarê bê. Bi rastî yanî em dinêrin milet bi rastî hîro li zeqaqa çûn hatin çê nebûye, derketin çê nebûye. Lê dîsa jî va ne kafî ye. Em dinêrin hîn cîr cîne îsa jî hinekî li cem hevdeh çar pênc însan kom dibin, çûn hatinê ereban çê dibe, hinekî milet cidiyet nagire ye. Ta niha belavbûna feyrusa korona li cîhanê zêde dibe û cîhan tev da bê çare ye û tenê tedbîrên qedexekirina çûn û hatinê li her derê tên girtin û li bakur rojhilatî Sûriyê jî biryara qedexekirinê pêk tê. Ji bo rêgirtina li pêş belavbûna feyrusa korona Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatî Sûriyê biryara qedexekirina çûn û hatin di navberî bajaran herwiha di hindirê bajara da girt. Îro li Kobanê Esayîşa Bakur Rojhilatî Sûriyê vê biryarê pêk tîne û çûn û hatin qedexe dike. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.